Partiya Demokratîk a gelan HDP, Partiya Herêmên Demokrat û Kongre Civaka Demokratîk li ser pîrozbahiyên Newroza 2017 civîneke hevpar li Amedê derxistin. Berdevkê HDP, parlamenterê Ruhayê Osman Baydemîr derbarê bernameyê de axivî û da zanîn ji bo pîrozbahiyan serî li wîlayeta dane. Li gorî bernama HDP, li seranserê Tirkiyeyê li 33 bajar û navçeyan Newroz bê pîrozkirin. Ez ji dil û cankîvî dikim ku Newroza 2017 bibe bingeha destpêkek nû. Newroz bibe asteng li pêşiya hemû zulmê. Baydemîr daxuya kirin pîrozbahiya yekemîn êdhevdê mehê de li Nisêbînê be û di 21 mehê de jî li Amed û Wanê hêvgirseyî Newroz were pîroz kirin. Xwedî derketina Newrozê, xwedî derketina hemû girtiyên siyasî yên niha li zindanê. Xwedî derketina Newrozê, xwedî derketina hemû şehrewanên we, şaredarên we, îradên we yê ku niha di zindanê de. Xwedî derketina Newrozê, xwedî derketina îttifaqa gelê me her çaparçî axa Kurdistan. Li ser vî astê gelek mîvanên me wê hebe. Di Newroza Amedê de, di Newroza Wanê de, di hemû Newrozên me. Gelek mîvanên me giranbaha wê hebe. Her wiha davetname hate şandin ji bo Başûrê Kurdistan hemû hizbê Kurd û Kurdistanî, hemû kes û kesayetên siyasî. Her wiha Rojava, her wiha Ewropa, her wiha çarpêçê cîhanî. Parlamenterê Kurd bang li hikûmetê kir da ku pîrozbahiyên Newrozê qedexe nekin û got agirên Newrozê venemirînin. Hişmendiyê bi vî nêrînê derî ji Newroz re were vekirin, ew tê wê manê ku derî wê ji sulhê re were vekirin. Derî wê ji danûsendinê re were vekirin. Lê di her şert û mercê de, di her şert û mercê de ev gel hezar salê ji daxwazan Newrozê, ji rihê Newrozê, ji hişmendiya Newrozê tûca wazgeşne bî, ji niha şûma jî wê wazgeşne. Ji aliyê di nêva, cîgirê serokê Partiya Gel a Komarî CHP û parlamenterên CHP ji bo xebatên referandumê li Amedê bûn. Parlamenterên CHP li vir daxuyaniyek dan. Newroz'un barışa Cîgirê serokê CHP Sezgin Tarıkulu destnîşan kir ku ew hêvî dike pîrozbahiyên Newrozê neyên betal kirin. Wî got em hêvî dikin hemî rayedarên dewletê bi hêstiyarî tevbigerin. Li her derê bi şahiyên aştiyane Newroz bê pîroz kirin. Her wiha hêvî dikim ku Newroz bibe destpêka aştiyê. Sezgin Tanrıkulu qedexeyên li ser Newrozê yên dema borî bi bîr xist û got Tirkiye êdî nikare êş û janên nû ên giran hilgire. Lewma divê pîrozbahiyên Newrozê serbest bin. yaşandığını biliyoruz. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.